Temaşevanên birêz careke din em vedigerin cem mêvanê xwe birêz Merwan Îdê endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye da ku bêhtir em bizanibin ka hûrguliyên tawanê tawana ku di dermafê kurê wî de hatiye encamdan çi ne. Birêz Merwan dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te di destpêkê de ji me re behsa hûrguliyan bike ka hûrguliyên tawanê çi ne gelo? Dem baş, silav û rêz ji we re û ji hemû temaşevanê Arkê re û spas bo we re ku ev derfet da me ji bo vê bûyera kirêt û xirab ya ku partiya PYD û hin hêzên ewlehiyê bi ser wê de ku derheqî kurê me kirin Hemîd Îdî. Bi rastî di roja lehdê saet 6:30 vê êvarî ji xwe ev ne cara yekemîn e ku ev partiya han û hêzên bi ser wê ve Gûno van kiryarê xerab derheqê me û derheqê malbata me dikin û wilo jî derheqê xelkên siyasî û siyasetmedarê ku Rojavayê Kurdistanê dikin. Saet 6:30 êvarî kurê min di siyara xwe de bû li tara taxa Mesakin ya li bajarê Amûdê rastî siyarakê vanekê ya a ku bi ser ciwanê şoreşger bin yan jî hêzên ewlehiyê bi ser PYDê bin ber kesin Rûgirtî bûn, wecihê wan veşartî bûn di erebê de û dan dû Hemîd. Hemîd karîbû xwe ji ber wan bida alî lê wan ew gulebaran kirin û rastî gulakê hat siyara wî. Nesekinî xwe giyand mala bapîrê xwe. Telîfonî min kir ji bona ku min egehdar bike ku bûyerek wilo di heqê wî de hatiye kirin. Belê. Min karîbû yanî min jê re got yanî divê tu ereba xwe park bike û em ji xwe ti hêviyê min di van hêzên ewlehî yê ser vê partiya hanê tune ye ji ber ez eyn li yeqîn zanim xelkê ku ev fîşekbara layê min dane eynî ew hêzana ne çilo ez ê herim cem wan û ez ê gilî xwe bikim dawa cezakirina van kesê wilo bikim min jê re got ereba xwe têx parkê de û dikaribe her Qamişlo cîkî aram Heta a din rojê dikar bi bê sînor, bê sêmalka û te derbasî Başûrê Kurdistanê bibi ta ku vegere. Ji ber kurê min ji wan kesê ku jiyana xwe li Elmanya dike û ji wan kesê ku penaber bû, netîca van kiryarê wan î xerab û kirêt ku 2013 û komkujiya Amûdê ku kirin, ev yek ji van xortê me û yek ji wan bû, ev xelkê me nî ku penaber bû derbider bûn ji welatê xwe ku hatin Welatên biyanî û di nav de jî Elmanya. Baş e mamoste piştî çû mala bapîrê xwe çi çêbû? Çawa hate binçavkirin? Ew piştî ku çû mala bapîrê xwe siyara xwe park kir û berê xwe da bajarê Qamişlo. Yanî mirovên me ew karîbûn bigihîndana Qamişlo ji bo ku têkeve rewşek aram di li wê dekê. Saet 12:30 bi şev yanî ji xwe cem me gotinek kurdî heye dibêje yekî ku dizîkê dike piştî li diziya xwe vedigere ya yekî ku karibe yekî ku cerîmakê bike tişkî gelkî xerab û kirêt bike ile li pirêza xwe vegere û wan jî wilo kir. Saet 12:30 bi şev hatin doza siyarê kirin doza Hemîd kirin. Me ev bûyera hanê me deng jê nanî. Min deng yanî ez bûm sedema ku em deng jî neynin ji ber ez wek me ana ji wer daxuyanê kirin û ew bi dû ketin hatin kanî siyara we nî got fîşek lê ketiyî ez hatim agahdarkirin min got siyare vayî tê siyarê hûn ê bibin siyarê bibin piştî siyare birin dîs vegeriyan yanî li mala xwa min jî li cem mala bavê min e cem mala bapîrê Hemîd e. Belê. Got divê hûn Hemîd bînin. Hûn Hemîd nebîn em ê hinka ji we bibin yanî. Rabû em mecbûr bûn me ew kuramê xwe û zavayê xwe me ew bi wan şandin Qamişlo û ew Hemîd anîn bi wan re bi dewriya wan î a got dibêjin dewriya muşterek yanî di jêr dibêjin cerîmê li munezemê û wilo jî esayîşê ê got bi ser partiya PYDê ve ew anîn û radestê wan kirin. Yanî saetekê jî li ba wan man heta kî ku Hemîd li cem wan ma û wan saet bû 3:30 vê mar gotin ê wan karin herin malê em ê hinekî lêkolînê bi Hemîd re bikin sibê Hemîd dire mala xwe normal dire mala xwe mixabin heta niha ka Hemîd Ev çend çend rojin li cem wan e birêz Merwan? Ew wek min ji te re got yanî di lehdê bi şev saet dora 12:30 bû çûn ew anîn 3:30 li cem li cem wan bû. Îro çarşem ev îro roja çara ye Hemîd li cem wan e. Yani yani birêz yani em dixwazin hinekî zelal bibe. Di roja yekşemê de rastî hewla terorkirinê hat di heman demê de di wê rojê de di wê şevê de hate binçavkirin jî. Belê. Baş e. Bi çi tometek yanî niha PYD çi dibêje? Tohmeta kurê we çi ye? Ew ji xwe PYD û ev hêzên ewlehî yê bi ser wê ve yanî ne bi hacetê tometa yê ku xelkê me binçav bike, ne bi hacet xelkê Amûdê tiştek tu tometê wan tune bûn dema ku 2013 de ku karîbûn şeş xelk me, şeş xortê me, şeş ciwanê me ku li Amûdê teror bikin. Wilo jî ne hewcedar e ku hicetekê li kurê min bigirin, li Hemîd bigirin ku wî binçav bikin. Ji xwe diyar e yanî karê me û xebata me û siyaseta ku em dikin ez wek mirovekî xuyanî me yekî endamê komîta siyasî partiya xwe me. Nerazîbûnek pir mezin heye ji karê me û siyaseta me û helwesta me wek partî jî û wek mirov jî û taybet li bajarê Amûdê. Lê belkî di vê dema hanê de diyar bû ji we ji her kesî re ji xelkê temaşevan jî aneka piştî eyda cejna Newrozê bû. Dema ku yanî hin postên li ser malperên xwe derxistin. Yanî mamosta zaten pirsek min di vê derbarê de heye. Yanî beriya wek ku te niha behsê kirî tu jî her wiha mamosta Silêman Oso yanî gelek kesayetî rastî teşhîrê propaganda bi wan dihate kirin rastî gefan dihatin. Ev bûyera kevin bi bûyera nû re hûn çawa girê didin? Em eyn yanî em ji xwe em tu cudayî naxin navbêna wan de. Eger tiştekî wan li ser Hemîd hebe wê tiştekî wilo yanî bêtir girêdayî bi nivîsandina ser malperekê belkî postek di dûyî wî hene li wilo jî yanî xelkê got nav wan de êgo karîbûn nameyekê bigihînin hin mirovên me wilo gotinî yanî du postê Hemîd hene li ser malpera wî nêzîkî muqedesatê wan bûyî li gor ew dibêjin yanî ji xwe re li gor wan hatiye wan ragihandiye. Ew postana jî diyar in em karin ji wer jî ana rêkin ne ew postê gelekî ku yek jê aciz bibû karibe mirovekî ku ji hatî welatê xwe ku nêta wî heye ku li welatê xwe jiyana xwe bike û hinekî xwe cîbicî bike mixabin ku beramberî kuştinê tê kirin. Heger sedem ew bijî yan sedem jî helwesta bavî wî bi wek siyaseta me wek partî wek mirov bi ne hewcedarî got gula gotin hêzin terorist bi dû wan xînin û tu wî bi girtin binçav bike. Yanî divê tu karibe bişînî dû wê li halê xwe bê mirovekî got deriyê malka derbas bûyî û ev mirovê hanê dikare dîrekt wî bigire û dikare tehqîqê û lêkolînê pêr bike. Ne hewcedarî goti hin hêzên teror yan ciwanê şoreşger her ger asayîş bin heger çi hêzên ewlehî bi ser vê partiyê vê rêxistinê ve be nagê wê asta ku tu wan bişîn û wî gulebaran bike ta ku tu wî binçav bike ya tu wî bibî lêkolînê pêr bike. Mixabin helwest ji hevdu ne cuda ye, helwesta min jî û a kurê min jî eynê helwest e. Em endamê partîkê ne, partiya hanê partîk xuyanî ye û berçav û helwesta me diyar e ji hemû kesa hemû kesî re. Baş e, dawîn dawîn pirsyar birêz Merwan. Û kirêt dikin, dixwazin miletê me bi giştî û wilo jî di nav de tevgera siyasî kurdî mijûl bikin û em bi van kiryarê wan dakevin di wextê ku eyn wextê de gava ku ew him bi him xaçerêka Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûrî ku him bi him radestî dewleta Tirkî dikin, wilo jî dewlet radestî van fesailê ku bi ser opozisyona Sûrî ve ye, radestî wan tê kirin bi plan. Dixwazin me mijûl bikin bi van kiryarên wilo xerab û çewt û milet welatê me herêma me jî vala bikin ji xortê ciwan, xortê ku difikire ku ji dewlatên biyanî vegere di welatê xwe cî bi cî bibe, mixabin va rêga ber wan digirin bi van karê xerab ji bo xort metirsî cem wan çêbibe. Eger Hemîd bû îro Sibê hemû çi kesê ku me bişopîne wilo di van malperê ku îro diro ser Facebooka wilo jî ana dibê weşana hanê de ji xwe wê gelekî bifikire û gelekî hesaba bike ku sibê ku dakeve yanî hevdîtinek normal bi xelkê xwe re bi ehlê xwe re bi mirovê xwe re wê gelekî hesaba bike. Birêz Merwan nizam eger tu dengî min dikî yan na? Yanî ew alavê jiyanê di welatê me de nemayê. Sedemê ku xelk welat bên girêdan nemayê ku ne xelkê me nî biyanî bana û alîkar bana bi xelkê xwe nî hundir de belkî jiyan ji du sala de xelk xelkek di welatê me nema û mirovek di welatê me nemaba ku jiyana xwe li Rojavayê Kurdistanê. Birêz Merwan di rojên pêşîn de hûn ê çi bikin? Yanî ji duh ve me dît ku li ser torên civakî piştevaniyeke bihêz Ji kurê we re hate encamdan gelek çalakvanan, siyasetmedaran, kesên xelkên Rojavayê Kurdistanê piştevaniyeke baş dane diyarkirin. Di rojên pêşîn de hûn ê çi bikin ji bo kurê xwe? Bi rastî ji xwe ev cihê şanazîk pir mezin e û ji xwe spasîk taybet ji hemû miletê me re û ji hemû kesên dilsoz. û welatparêz ku karîbûn bi vê helwesta hanê piştgiriya me bikin. Ji xwe em wek nimûna ki gelek kiryarê wilo çelt û xerat di heqê miletê me de hatî kirin ji revandiriya siyasetmedara, ji terorkirina xortan û ciwana û wilo jî ji revandina keç û xortên evê ku temen biçûk. Lê mixabin yanî xelkê me gava ku bêdeng dimînin wilo jî tevgera siyasî ku nikare bi heya dawî heya radeyekê ku karibe alîkar be bi wan re û karibe ra ji vî barê hanê bi rastî cihê şanazî pir mezin bû ev piştgiriya ku ji ber hatî kirin em pê serbilind in hiştî ku em bikin bigihên bawerîkê ku no tu çi biçîni tê biçini. Tiştê menî ku li ber bi çav e, îro wê ana Emendariya Giştî ya Encûmena Niştimanî Kurdî daxuyaniyekê derxî derbarî vî kiryara xerab ku di heqê lawkê me de hatiye kirin. Ji xwe binçavkirin halat normal e ku di mantiqa me de hatiye kirin rojane vî karê xerab dike. Ya ku mere li ser gelkî disekin û dirawiste hewldana wan terorkirina vî ciwanê hanê, ev ciwanê ku bê guneh, gunehê wî nî yekemîn ku hewldanê dike ku bê li welatê xwe cîbicî bibe yan jî salê carekê bê hevdîtina xelkê xwe û ahlê xwe û mirovê xwe bike, serpereştiya kar û xebatê xwe û malê xwe û zeviyê xwe û bavê xwe bike. Cê mixabinî Belê. Birêz Merwan, Birêz Merwan tevî me gotibû dawîn pirsyar lê pirs pirsê derdixîne. Tiştên ku te behs kirine binpêkirin û zêdegavî û ev kiryarên ku tu behs dikî di dermafê gelê Kurd e. Çi ji tevgera Kurdî çi ji enekesê tê xwestin ku bi gavekê bavêje? Bi rastî tiştê ku yanî ana ji xwe ana di eynî wextê ku ana îro ro em bi hevdûr diaxivin hemû partiyên siyasî ya Encûmena Niştimanî Kurdî li Başûrê Kurdistanê li Hewlêra paytext dicivin. Pêwîst e di vê dema hanê de, di vê dema xerab û hestiyar de ku em xwe bi ser hev din, em karibin wek Encûmena Niştimanî û di hundir de jî partiyên wê ku em karibin xwe çalak bikin û miletê xwe birêve bibin. Em karibin rajin, em karibin bira bibin berpirsê miletê xwe û em karibin em wan ji van astengiya xelas bikin di vê dema hestiyar de. Tiştê ku çûyê bi rastî yanî gerek em baş li dema aneka bisekinin. Tiştê ku mayî em karibin ev miletê xwe nî ku ana heyî li ser xaka xwe em karibin wan biparêzin. Em nekevin wê xefka pkk û PYD ya ku me ev ya 10 salê wan me dajon wê xefka hanê û xelkê ku bi wan re alîkar in, dewletên ê ku derdorî Sûrî ne, ê ku xêrê xêrxwazê Kurdan e, dixwazin tevgera siyasî Kurdî mijûl bikin bi vê sîraa nakû nakokiyê navbêna me û PYD de. Û em mesailên xwe nî sereke em Gelek spas. Gelek spas ji bo birêz Merwan Îdî endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye ku tu li gel me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.